Temaşevanên hêja ez ê îro hinek nehêniyan, hinek sirran ji we re eşkere bikim. Berî biçim ser hevdîtina Macron û Şera ku tê de bi awayekî eşkere behsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Werim ser pêwendiyên di navbera Îsraîl û Sûrî de. Binêrin, bi dizî û bêyî ku kesek pê bihese, di meha derbasbûyî de yanî di meha çaran de berpirsên bilind yên Sûrî çûne Îsraîlê. Lê ji kesekî re negotine. Serdana berpirsên bilind yên Sûrî du rojan ji bo Îsraîlê dirêj kiriye. Armanca wê serdanê ew bûye ku bi navbînkariya Îmaratê pêwendiyên Til Ebîb û Şamê normal bibin, belkî jî baş bibin. Kesên ku çûne Îsraîlê berpirsên îstixbarata Sûriyê bûne, gelekî nêzîkî serokê Sûrî Ehmed Şera bûne. Werim ser civîna di navbera serokê Fransa Emmanuel Macron û serokê Sûriyê Ehmed Şera de li Parîsê. Tiştê ku Şera ne li bendê bû Macron jê xwest. Macron eşkere ji Şera xwest ku bi Hesedê re kar bike. Hesedê dibêje hevkarê wan yê şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Macron tiştekî din jî got. Got ew ê Kurdan bi tenê nehêlin û her demê wê li pişta Kurdan bimînin. Behsa rêkeftina di navbera Hesedê û hikûmeta Sûrê de jî kir. Macron got ew tiştekî gelekî girîng bû û dibêje ez piştgiriya wan rêkeftinan dikim. Hesedê got gelekî girîng e, divê ew yeka were zanîn. Bi hêvî me dibêje, Macron dibêje, bi hêvî me ew rêkeftin bi temamî were cîbicîkirin û ez piştgiriya wê rêkeftinê dikim. Ev gotina Macron e. Ehmed Şerh çi got? Ehmed got, Me li ser rêkeftina xwe ya bi Hêzên Sûriya Demokratîk HSD re gotûbêj kir. Dibêje em dizanin ku demeke dirêj e Fransa di şerê li dijî DAIŞ'ê de alîkarî û piştgiriya HSD'ê dike. Yekemîn serdana Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şer'a bo Ewropayê. Li Koşka Elîzê ji aliyê Serokê Fransa Emmanuel Macron ve hatiye pêşwazîkirin. Beriya ew serdan dest pê bike Fransa xalên danûstandinan eşkere kiribûn û tekezî li ser piştevaniya Hesedê û Kurdan kiribû. Me ji serok re got, ew dikarin kar li gel Hesede bikin ku hevkarê me yê şer li dijî DAIŞ'ê ye. Di vê çarçoveyê de rêkeftina di navbera Hesede û hikûmeta Sûriyê ya dihê Adarê tiştekî gelekî giring e û ez piştgiriyê didim wan rêkeftinan ji ber ku ew gaveke giring e, ji ber ku ew gaveke diyarker e ku hin peywendiyên baş li gel pêkhateyan dikin û naskirina girîngiya Hesedê û bi hêvî me ev rêkeftin bi temamî bê cîbicîkirin û ez piştgiriya wê yekê dikim. Di wê civînê de ji bo cara yekem, Serokê Sûriyê behsa danûstandinên li gel Îsraîlê kir û got, Biriya navbênkaran danûstandin hene. ناقشنا كذلك الاتفاق الجاري مع قوات سوريا الديمقراطية. Her wiha me li ser rêkeftina xwe ya bi hêzên Sûriya Demokratîk re gotûbêj kir. Em dizanin ku demek dirêj e Fransa di mijara rûbirûbûna DAIŞ'ê de alîkar û hevahengê wan e. Her wiha di civînê de me bal kişand ser dosyeya çekdarên biyanî yên Fransî li Sûriyê û me gavên xwe yên piştre zelal kirin. Me behsa ewlehiya sînoran û êrîşên berdewam ên Îsraîlê kir. Îsraîlê bi hinceta parastina kêmneteweyan tenê di hefteya borî de 20 caran Sûriye bombebaran kiriye. Derbarê danûstandinên nerasterast ên bi Îsraîlê re, bi rêya navbeynkaran danûstandinên me yên nerasterast hene. Ji bo ku em rewşê aram bikin, ji bo ku pirsgirêk negihîjin wê radeyê ku her du alî kontrolê ji dest bidin. Di nava çend mehên derbasbûyî de gelek binpêkirin li dijî Elewiyan li berava Sûriye û Dirziyan li Ceramana û Sehnaya ji aliyê çekdarên ser bi hikûmetê ve rûdan. Merci mesdames et messieurs pour votre attention. Merci monsieur le président. Serokê Fransayê jî tekez kir ku pêwîst e dawî li wan binpêkirinan bê û tawanbar bên cezakirin.